Ezbenî. Ezbenî avşêlî bû wexterî bar rabibin. Ger jî rabûn zehmet e çare bo wan nabitin. Begler û axa jinî tijî bajêrên me ne. Heçiyê bigirî paşa ye serdarên serên me ne. Xadimê Ke'ba Kurdan herema wê tu bişû. Zor fere paqij bibit bawer ke het ka me çû. Me bes e derdê diza rabe ser xwe erê mîr êk êk bîne mehkemê çi wezîr û çi gizîr. Heqê xelkî wergire bên sizayê tawanbar çi hal e ev çi derd e sal bo sal xozî bi par. Heddekî bo wan dane bes e êdî teedda Heqê wan heps û zîndan e nabit bijîn nav me da. Dara te çandî ezbenî ade û pakî divêt. Kaniyê paqijnekî dê çawa ava xwe zêt. Ger birîndar nenalin ne ji xweşiya dilî ye. Şerm û bêdeng û mutî hurmet û dilsozî ye. Kurd dibên darger rizî çaredase bêmefer, rabe mîrdasê bîne kerem ke tu were der. Sikr û bendav tijî bûn xwegirê dî zehmet e. Xwegirî ger dirêj bû bêguman ew zîllet e. Gotina te muqeddes bû kes ser yasa nakevit. Lê we nîne ezbenî wasite ser wê ra dikevit. Kar bi rê ve naçitin maf evrû bê qîmet e, gendelî desthelat e, bertîl mîr û dewlet e. Dîtina berpirsê kurd xewneke êkcar zehmet e. Ger jî hat hizîra we Cibrîlê milyaket e. Berpirsên me ezbenî banek û du hewa ne. Dîmokrasî ne welê her êk ji wan siltan e. Serok bêje van kesa xizmeta kurda fere ne minnete ew dikin ne deyne erk ne qere. Şorişa çakkirinê ezbenî dest pê bike. Ziyana gendeliyê giran e ne sivik e. Qelemsorên we înayn bûn helgirên peyva me, berê jî yarî dikirin bi asman û heyva me. Kivan çi car rast nabin bûye tib'et xweherîbûn, ger ji ewwel sax nebin ne nojdar û ne gerdûn. Bawer bike ezbenî ew çi car nabin heval, kesê şêxê xwe hêlay dê çawa bo te bit mal. Xweş bi kurda dikenîn heta berî çend sala, evro serkêş û mîr in xayin ji bab û kala. Ewan bê hed û bê tam zêde gavî kirîne. Ger nebû qedrê we bit ew çi tişt in ew kî ne? Erê di star û felek sed sirûdên miletî, ser devê jin û mêran 50 sala vî xetî. Şi'ra xwe bi wana nadim welê zeman çi bikim ez? Rîvî bûn şêr û piling, zelam jî bûn bizn û pez. Ez benî guman nîne dê diristî vî rezî, tu yî rezvan û xudan, tu her serok û berzî.